Bihayê empêrê kehreba muwelîdên ehlî bo meha deha derbasbûyî li senterê parêzgeha Duhokê bi 6750 dînaran hate destnîşankirin. Li dîvdatayên lîjna muwelîdên ehlî di meha borî de rojane çar demjimêrên kehreba muwelîdeyê bi hevwelatiyan hatine dan. Di beramber jî de wezîrê kehreba herêmê jî pêştir ragihandbû ku rojane 21 demjimêrên kehreba niştîmanî bi hevwelatiyan têne dan. Ev rûke me digel layenên peywendîdarî îdariyên parêzgeha Duhokê kombûna meha 10 hate kirin ser danana bihayê kareba muwelîdan bo meha 10 li senterê parêzgeha Duhokê biha 6750 dînar li senterê îdareya serbexwe ya Zaxo biha 5000 dînar li senterê qeza Sêmêlê jî 6705 dînar. Biha dest pê diketin ji 3750 dînara bo 7000 dînara. Senterê parêzgeha Duhokê ji 120 saeta bo 125 saetê karkirina kareba malî da biha 6705 dînar. Rojane teqrîben bû çar demjimêrên karebe me kareb da hewlatiyan meha 10 da. Datayê kontrolî me wergirtin zêdetir 21 saetê karebe kareb me day. Piştî 12 heyvê kompanya dana gaz ku jêderê sotemeniyê bo wêzgehê me beremênanê siyaneyek ya kirî li 12 heyvê heta 26 heyvê ew bû sebeb ku teqrîben 500 megawatê karebe ji nav torên herêmê derkevin. Nînerê lîjna muwelîdên ehlî li Duhokê jî dibêjît hikûmet pîç rengekî harîkarî û piştevaniya me naket û ji ber bilindbûna bihayê gaz waîlê bihayê empêrê kehreba muwelîdeyê jî bilind bûye. Rojnamevanek jî dibêjît ew bargiraniya li ser hevwelatiyan dirust bî derencamê hebûna du corên kehrebê bo hikûmetê xem nîne û hikûmet plan barê xelkî giran diket. Biha ser du mekanîzma tê te diyar kirin. Ê 75 sadê gaz wayla du karkirina mayl da. Ev rike da gaz wayl geleka giran e bi şêwekê giştî hemî mentucat naftê giran bû gaz wayl jî ka giran e. Wextê gaz wayl giran bû dê biha jî giran bîtin. Hikûmet hiç harîkariyekê stoyê xwe wernakirîtin bo vî kertê taybet. Ev bargiraniya hîn bi hesken bo hikûmetê nexeme. Yani tiştekê zor asayiye ve heza hikûmetê ya hey bargiraniyê bêxite ser xelkî çiko her hikûmeteka divêtin xelk li bin deselata wê bît û dernekevît wekû kuêle wekû ebid teamlê digel xelkî biketin vêt empîrê karebê hebît vêt ezme û qeyranên sotemenî qelîney û benzînê û xazê û gazê û ev tiştê tenê hebîtin. Ji ber vê jî yanî yaşmi ve hikûmet plan va kara encam dedin ta wekû xelk li kontrola wan dernekevîtin. Li serên hemû meha du kiriyên kehrebê ji hevwelatiyan têne wergirtin. Hevwelatiyên Duhokê jî ta niha gazindeya ji xirabiya rewşa kehrebê li werzên serma û germayê dikin. Ev e ji bilî ku bihayê her du kehrebayê zor e û dibîte bargiranî bo hevwelatiyên Herêma Kurdistanê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.